Zevî doşega welatiyên Girê Spî yên ku li dewleta Tirkiyê bûne penaber. Ev bû zêdetirî heft rojan e ku nêzikî 50,000 penaber li kolan, gulîstan û di avahiyên wêranbûyî de cih girtine. Di rewşeke zehmet û dijwar re derbas dibin li gel kêmbûna pêdiviyên xwarinê û alîkariyan ji bo wan. والله بالشوارع عندنا بالشوارع مو زي وضعنا بنوب. Rewşeke ne baş û dijwar em derbas dikin. Ev bû heftake ez û zarokan li kolanan xew dikin. Di vê heyva Remezanê de birçîbûn û tîbûn mîvanê me ne. Ji bilî wê zarok nehatin şiştin ji wê demê de û tirsa min e ku nexweşî li wan belav bibin. يعني النسوان نايمة بالشوارع. Birçîbûnê em kuştin. Jin li gel zarokan li kolanan xew dikin. Rewş ne baş e. Ta ku cendermeyên Tirkî danûstandinê wan bi jinan re ne baş e. Pişta wan li dîwar e li bendewarî vekirina dergehê Akçekelê di navbera Girê Spî û Bakurê Kurdistanê de ye. Lê ev bû du roj in ku dewleta Tirkî rê nadê ta ku vegerin welatê xwe piştî rêzgarkirina wê deverê ji destê DAIŞ. احنا بتلبط قدام البوابة قدام البوابة السورية التركية. Em li pêş dergehê sînorî bi Tirkiyê re ne. Ne Tirkiye û ne jî YPG dihêle em derbasî bajarê xwe bibin. Ciwanan xwest ku sînor bi rêke ne rewa re derbas bikin lê ew hatin vegerandin. Em sê sal ne ji malê xwe derketine, ji erdê xwe, ji evê xwe derketine, em kî îro derbas bine înşallah ku qapı vebe. Dirona qapı tune. Xwesteka me ku qêpij me re vekin, em vegerin mala xwe binêrin, hela ka çi çêbû, çi çênebû. Li gorî penaberan ku welatiyên Tirkiye xizanî û hejariya penaberan îstixlal dike ta ku gihişt asteke ne mirovahî. يعني الشعب التركي جاي يستغل هالفرصة هاي. Çavê xwe bibînin ku çawa xew dikin. Kesên ji vê derê hewl didin ku xizaniya welatiyan îstixlal bikin ji bo berjewendiyên xwe û her jinekê 20 ta 25 lêra didin wan ku zarokên xwe têr bikin. Ji ber vê yekê welatî dixwazin vegerin welatê xwe. Zarokên di buhara emrê xwe de gazinan ji kêmbûna şîr dikin. Ji bilî çetiniya mercên jiyanê ew fêr bûn ku çawa berpirsyar bin ji jiyana xwe re. Ji bilî vê ta nuha nêzikî 10,000 welatî li ser sînor di navbera Tirkiye û Sûriye de ne li herêma Ebûzile, li Rojhilatî Girê Spî, li dû wan avahiyên mayînkirî li ser destê DAIŞ û li pêş wan sînorekî ase û girtî nayê vekirin li pêş hêviyên wan. Banga welatiyên Girê Spî ew e ta ku ev dergeh bi rengekî fermî were vekirin ji bo malên wan careke din wan hembêz bikin. Lê dimîne û xuya ye ku êşa va welatiyan ne kêmî êşa 7 milyon penaberên Sûrî ye ku li derveyî welat û hundirê wê koçber bûne. Welat Bekir Orient News ji dergehê Akçekelek, Tirkiye.